Dema xweş be bînerên hêja îro deh Nîsan 2021 ji rojan roja şemiyê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên ku li seranserî cîhanê rû dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê bînerên hêja li Deryaya Reş av êdî tam germ bûye û li Deryaya Spî jî ji bo germbûna avê vê carê agir hatiye pêxistin. Amerîka du keştiyên xwe yên şer ber bi Derya Reş ve xistiye rê. Li dijî vê Rûsya jî deh keştiyên xwe ji Derya Hazarê veguhestiye Deryaya Reş. Êdî ji Kîevê zêdetir Washington bi fikar û Hêza xwe ya li herêmê jî kom dike. Kremlîna Rûsyayê ragihand ku ger şereke dijwar li rojhilatê welat pêk were, dibe ku ew bikevin Ukraynayê, dêwên cîhanê careke din hatine pêşberî hev. Li dirêjahiya sînorê Ukrayna hêzên Rûsî têne bicihkirin. Ji çekên giran heta yên sivik, nêzî 20,000 leşkerên Rûsî tenê di nava du hefteyên dawiyê de li xeta sînorê Ukrayna hatine bicihkirin. Peyamên gefxwarinê û rewşa aloziya heyî hîn zehmetir bûye. Ji Rûsya daxuyanî li pey daxuyaniyê tê dayîn. Herî dawî duh berdevkê Kremlîn Dîmîtrî Pîskov rewşa li herêmê bi barûta fîşekê bi nav kir û got, Rûsya wê di êrîşeke ku bi awayekî komî sivîl werin kuştin de li bendê nemîne. Berdevkê Rêveberiya Serokdewletê Rûsya Dîmîtrî Kozak jî ragihand ku wan ji sala 2019 an ve pasaport daye nêzî 650,000 kesî. Ji ber vê yekê di êrîşeke li ser herêmê de wê welatiyên xwe bi tenê nehêlin. Li dijî van gefxwarinên Rûsya hikûmeta Kêf jî bi biryara mîna Krêmî wê axa welat ji Moskova re nehêle. Serokdewletê Okranya Vlodemîr Zelenskî serdana leşkerên li eniya pêş kir û peyama parastinê da. Zelenskî beriya niha jî banga piştevaniyê ji NATOyê kiribû û weke tekane riya xilasbûna ji şer endamtiya welatê xwe ya ji bo NATOyê nîşan dabû. Heta niha li ser xeta sînor zêdeyî 24 leşkerên Okranya hatine kuştin. Sererkanê Okranya Ruslan Homitşak jî diyar kir ku ew ne di nava amadekariyeke şer de ne û got. Ti hewldaneke me ya amadekariya ji bo êrîşekî tune ye, lê em di rewşa parastinê de ne, niha tekane rêya çareseriyê ne şer, lê dîplomasî ye. Washington jî li hewara dengê Ukrayna diçe. Berdevkê Pentagon ragihand ku di çarçoveya koordînasyona bi Tirkiyê re li gorî mercên peymana Montreux wan du keşteyên xwe ber bi Derya Reş veşandine. Ev keştî wê 21 rojan li herêmê bimîne û piştre vegere Derya Spî. Serokdewletê Rûsya Vladimîr Pûtîn di pêwendiyeke telefonî ya li gel Erdogan de xwest ku peymana Montreux baş were pêkanîn. Di nava van hemû aloziyan de Serokdewletê Ukrayna Zelenskî li ser ya Enqerê ye. Bilher li dijî tevgera leşkerî ya zêde ku Moskova li ber sinorê Kievê dike, Washington xistiye nava tevgereke zêde. Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Antony Blinken bi hempişeyên xwe yên Almanya û Fransayê re li ser rewşa di navbera Ukrayna û Rûsyayê de axivîn. Pentagonê jî ragihand ku Moskova ji sala 2014 an ve sewqiyata herî mezin ya leşkerî ya li ber sinorê Ukraynayê pêk tîne. Bi hatina dengê dahûla şerê li rojhilatê Ukraynayê re, NATO û hevalbendên xwe ketin tevgerê. Amerîka jî naxwaze ji rewşê dor bimîne û heta dixwaze careke din serkêşiya xwe nîşan bide. I know the State Department that I'm walking into today is not the same one that I left 4 years ago. Wezîrê Karê Derve yê Amerîka Antony Blinken li gel hempîşeyên xwe yên Almanya û Fransayê re axivî. The Secretary's words on this solemn occasion were powerful and they underlined why. Berdevkê Wezîrê Karê Derve yê Amerîka Ned Price li ser hevdîtina wezîran bi daxuyaniyeke nivîskî agahî parve kir. Ned Price diyar kir ku Antony Blinken bi hempîşeyê xwe yê Almanya Heiko Maas û yê Fransî Jean-Yves Le Drian re peywendiyek pêk aniye. To recognize the innate dignity of those killed. Wezîr Blinken û Wezîr Maas têkildarî dagirkeriya li Kirim û Rojhilatê Ukraynayê axivîn. Wezîran li dijî dagirkerî û provokasyonan îşaret bi piştevaniya ji bo Ukrayna kirin. Wezîran ji Rûsya daxwaz kir ku yekser veguhestina hêza leşkerî ya ji bo herêmê bide rawestandin. But also how, how it was allowed to happen. Di peywendiya Wezîra Amerîka û Fransa de jî her du wezîran careke din piştevaniya xwe ya ji bo yekparabûna xaka Ukrayna anîna ziman û mijara rawestandina hêza Rûsya ji bo herêmê jî hate nîqaşkirin. And joins the military, civilian or military, that they're going to. Tevî wezîran di rojeva aloziya li Ukrayna de berdevkê Wezareta Parastinê ya Amerîka Pentagonê John Kirby jî hebû. John Kirby di daxuyaniya çapemeniya rojane de îşaret bi veguhestina hêzên Rûsya li ber Ukraynayê kir û bertek nîşan da. Moskow armanca xwe bi zelalî nîşan nade. Veguhestina ewqas hêzê li ber sînorê Ukrayna ne gaveke aramiyê ye. Ev veguhestineke pir zêde ya hêzê ji bo herêmê ye. Ji 2014 ve veguhestina herî mezin ya ku me dîtiye. But also about the pay fors. And so those are the conversations that we will have. Aliyê dîplomasiya welat jî berdevka Koşka Spî Jen Psaki ji cihê berdevkê Pentagonê lê mayî dewam kir. Jen Psaki di daxuyaniya çapemeniya rojane de tevgera Rûsya ya li herêmê bi çavbirçî bi nav kir. Aloziya li herêma Donbas em ji nêz ve dişopînin. Li dijî tevgerên çavbirçiyên Rûsya wê bêdeng nebin û wê encamên xwe hebin. Em bi hevalbendên xwe yên li herêmê re ji nêz ve di nava peywendiyan de ne. Psaki anî ziman ku ew nikare agahiyên berfirehtir yên derbarê hevdîtinan de parve bike. The length of service and turnover of justice on the court, justices on the court. Komîteya Hiqûqa Forma Diyaloga Siyasî ya Lîbyayê ku ji bo plansaziya hilbijartinên 24 Kanûnê li welat pêk were, civîna xwe ya sê rojan ku li Tunisê dabû destpêkirin bi dawî kir. Komîteya Mafê Mirovan ya Netewî jî bang kir ku peymanên ku beriya hikûmeta demkî ya welêt ku hatibû ragihandin jî werin betalkirin. Civîna komîteyê ku heftê Nîsanê li Tunisê dest pê kirî, duh di roja xwe ya sêyem de bi dawî bû. Hate ragihandin ku aliyên Lîbya li ser avakirina şêwazê qanûna hilbijartinê lihevkirinek pêk hatiye, di aliyê hilbijartina serokatiyê di nava aliyan de nakokî derketin. Berpirseke ji komîteyê ku ji çapemeniya Tirkiyê re axivî, anî ziman ku wê encamên civînê di heftiya pêş de were ragihandin. Berpirsê Lîbî diyar dike ku destûra bingehîn ji 63 madeyên sereke pêk tê û li ser piraniya wan jî alî gihiştine lihevkirinê. Mijara referandûmê jî ji bo forma diyaloga siyasî hatiye hiştin. Hêjayî bîrxistinê ye ku 17 endamên Komîteya Hiqûqê ku di 17 Kanûna 2020 de hatin hilbijartin, bi erkê avakirina destûra bingehîn a hilbijartinê kar dikin. Bi pêşengtiya Netewên Yekbûyî ji nava siyasetmedar û pêkhatiyên cuda 75 kes cihê xwe di forma diyalogan a siyasî a Lîbî de digirin. Li welatê payîn 27 Kanûna 2021an hilbijartina giştî ya li welêt pêk were. Li aliyê din, Komîteya Mafên Mirovan a Netewî bi daxuyaniyekê li ser Facebookê banga rawestandina lihevkirinên derbarê hevkariya leşkerî û ewlehiyê de kir ku di dema şerê çekdarî de vekirina rêya peravê, çareserkirina dosyayên girtiyan de hatibûn lihevkirin. Komîteyê bang li Meclisa Ewlekariyê ya Navnetewî û Şandeya Netewên Yekbûyî ya piştgiriya Lîbyayê kir ku karê şandeya çavdêrên navnetewî bilez bike ku çavdêriya agiribestê dike û erkên wê firehtir bike da ku çavdêriya derxistina çeteyan bike. Şerê di navbera artêşa Yemen û çekdarên Hûsî de gur dibe, di encama êrişa artêşa Yemenê li Mayrebê de seh çekdarên Hûsî hatin kuştin. Li gorî nûçeyên ajansa Saba a girêdayî hikûmetê artêşa Yemenê ragihand ku doh çekdarên Hûsî êrişê eniya El Kesra ya rojavayê bajarê Mayrebê kirin. Di şerê navbera artêşa Yemen û çekdarên Hûsî de seh çekdar hatine kuştin. Têkildarî kuştî û ziyanên artêşê agahî nehatin dayîn. Balafirên koalîsyonê desteka hewayî dane hêzên artêşê û yekîneyên topavê jî wesayîteke zirxî ya Hûsiyan jî teqandine. Bajarê Meyrebê di navbera Hardemav, El Qaf, El Beyda û paytext Sanayê de ciheke têkiliyan e. Her wiha çavkaniyeke bihêz ya petrol, gaz û avê ye. Çekdarên Hûsî yên piştevaniya xwe ji Îranê digirin, ji Îlona 2014 an ve paytext Sana û çend herêmên din kontrol dike. Hêzên Koalîsyona bi Pêşengtiya Erebîstana Siûdî jî ji Adara 2015 an ve li dijî çekdarên Hûsî piştevaniya artêşa Yemenê dike. Li Myanmarê artêş ev heftê roje welat bi riya darbeyê birêve dibe. Artêşa darbekar ku li dijî xwepêşandêran tundî zêde kiriye bi fermana wê êdî komkujî pêk tên. Di nava 24 saetên derbasbûyî de 20 xwepêşandêr hatin kuştin û her wiha artêşê 19 kes bi hinceta ku ji mirina leşkerekî berpirsyar in cezayê darvekirinê li wan birî. Sembola aştiyê ya ku Myanmarî bi rakirina sê tiliyan diyar dikin, artêşa darbekar bi hêz kiriye. Ji roja yekê Sibatê ku darbe pêk hatî heta îro roj bê çalakî û pevçûn derbas nabe. Li bajarê Bago artêş rasterast sivîlan dike hedef û herî kêm 20 xwepêşandêr hatin kuştin. Di saetên şevê de li bajar dengê li kolanan bilindtir bû. Artêşa darbekar xwest xwepêşandêran ji hev belav bike, dest bi komkujiyan kir. Li bajar tê gotin gelek kesan dest ji malên xwe berdane, jimara miriyan jî ne 20 herî kêm 60 in. Li aliyeke din dadgeha ku girêdayî artêşê ye, bi hinceta destê wan di kuştina leşkeran de heye, cezayê darvekirinê li 19 kesan birî. Kesên qala wan tên kirin 27 Adarê ji kuştina leşkerên li herêma herêma Bakurê û Kapala ya Yangonê dihate tawanbarkirin. Di nava du mehên ji xwepêşandanan de derdora 600 kes ji aliyê artêşa darbekar ve hatine kuştin. Di vê navberê de êrişên çekdarê li dijî navendên polîsan jî pêk hat, di encamê de 14 polîs hatin kuştin. Belê Serokê Rûsê Vladimir Putin muxalîfê Rûsê Alexei Navalny bi zanabûn û hêdî hêdî dikuje. Rojnameya Washington Post di gotareke xwe de got, Navalny heta niha di şert û mercên dijwar de di girtîgehekê de ku nayê zanîn li ku derê ye girtiye. Ji hefteya borî ve Navalny li hemberî danûstandinên nebaş ên pê re dest bi çalakiya greva birçîbûnê kiriye. Rojnameyê diyar kir ku Putin hewl dide Navalny bikuje ji ber ku berê jî hewl da û wiha dewam kir. Ev rastî dema Navalny li Almanyayê bû lêpirsîneran belge kir. Rojnameyê bi bîr xist ku Navalny niha jî dema beriya jehrkirina wî bêtir ji bo rejîma Rûsyeyê gef e. Dema Navalny di çileyê de vegerî welêt û yekser bi tawaneke nerast hate girtin, li Rûsyeyê xwepêşandinên mezin hatin lidarxistin. Li ser Navalny ji ber tawana binpêkirinên şertên serbestberdanê di dozeke gendeliyê de du sal û nîv cezayê girtîgehê lê hate birîn. Sêşemê komeke bizîşkan li pêşiya girtîgeha Bokorav bi armanca naskirina rewşa tendirustiya Navalny xwepêşandanek li dar xistin, lê polîsan ew xwepêşandan jî asteng kirin. Metirsiya Brîtanya ya li ser Bakurê Îrlanda careke din xwe daye hîskirin, tevî hemû bangan xwepêşandêr careke din daketin qadan di navbera wan û polîsan de pevçûnên dijwar jî derketin, xwepêşandêrên bi hêrs maşîneyeke polîsan jî dan ber agir. Piştî biryara Brexitê ya Brîtanya ku ji Yekitiya Ewropa derkeve, di navbera wê û Bakurê Îrlanda de aloziya bazirganiyê zêde bû. Ji ber vê yekê ji 29 Adarê ve pevçûn di navbera gel û xwepêşandêran de derdikevin. Tevî bangawaziya piştî mirina hevjînê Qraqlîçe Elîzabês a duh Mîr Fîlîp jî, kolan ji çalakgeran kêm nebû. Di dema çalakiyan de xwepêşandêran rê girtin û agir pêxistin. Xwepêşandêrên ku hêrsa xwe bi vê yekê re jî derbas nekirin, agir berdan maşîneyekê. Polîsên ku li hemberî hêrsa xwepêşandêran bê hêz man, neçar man ku paşda vegerin. Sedema piraniya hêrsê bi BRICS'ê re li ser protokola nû ya li Bakurê Îrlandayê ye. Protokola di navbera Londra û Yekîtiya Ewropayê de hatiye îmzekirin, bi rengekî de facto di navbera Îrlandaya Bakur a bi ser Brîtanya û Girava Brîtanya Mezin de sînor e. Bi BRICS'ê re di navbeyna Kraltiya Yekbûyî û Yekîtiya Ewropayê de kontrolên gumrikê hene. Herêma Brîtanyayê ji bo ku vegerin ser sînorê fîzîkî ya di navbeyna Îrlandaya Bakur û Komara Îrlandayê ya endama Yekîtiya Ewropayê, kontrol li lîmanên Îrlandaya Bakur tê kirin. Ji 1960 heta 1998an li Îrlanda di navbera Katolîkên cudaxwaz û xwepêşandêrên alîgirê Kraltiya Yekbûyî de bûyerên tundî yên terorî pêk hatin. Di nava van 40 salî de ji ber bûyerên terorê derdora 3500 kesî jiyana xwe ji dest da. Herî dawî di sala 1998an de di navbera aliyan de bi navê Peymana Înya Bixêr aramî pêk hat. Ev gav weke Peymana Belfast jî tê naskirin û niha ev peyman bingeha Herêma Rêveberiya Bakurê Îrlanda pêk tîne. Lê tevî ku 20 sal derbas bûn jî heta niha aramiya li herêmê li gorî ku tê xwestin nehatiye pêkanîn. Ji niha ve hilbijartina 2022 a Serokkomariya Fransayê ketiye rojevê, Marina Le Pen namzetiya xwe ya ji bo hilbijartina Serokkomariyê ragihand. Seroka Partiya Eniya Netewî ya Rastgir ya Fransayê Marina Le Pen doh li bajarê Natriyê bi civîneke çapemeniyê daxuyaniyek da. Marina Le Pen namzetiya xwe ya hilbijartina 2022 a Serokkomariya Fransayê ragihand. Le Pen diyar kir ku li gorî anketên destpêkê gelê Fransê piştevaniyeke mezin ji bo wê dide. Li gorî anketên dawî yên li welat tê bawerkirin ku Le Pen di tora duyemîn ya hilbijartina serokkomariyê de 48% bi dest bixîne. Seroka Partiya Eniya Netewî ya Fransê Marina Le Pen tevî hilbijartina serokkomariyê yên sala 2017an bûbû û li hemberî serokkomarê niha yê Fransê Emmanuel Macron 33.9% deng bi dest xistibû. Donc ce que vous proposez comme d'habitude, c'est de la poudre de perlimpinpin. Mais derrière la clé, c'est d'aller sur le terrain. Li Misrê di encama karên arkeolojîk de bajarê herî mezin ê serdema antîk ya welat hate dîtin. Bajarê antîk li xor ku beriya 3000 salî di serdema Amunhotepê sêyemîn de hatiye kefşkirin, ev keşfa arkeolog bo keşfa herî mezin ya duyemîn ku li nêzî bajarê Luxarko hatiye kirin. Li Misirê ku pîramîtên ji serdema Fîreewnan û bajarên antîk timî bala arkeologan dikişîne, niha jî bajarê herî mezin yê antîk yê welêt hat dîtin. Wezîrê Antîkîta yê berî yê Misirê û arkeologê Zahî Hewas ragihand ku bajarê mezin yê antîk ku herî kêm 3000 sal ye li Losorê hatiye keşifkirin. Hewas anî ziman ku bajarê antîk yê hatiye dîtin beriya 3400 salî hatiye çêkirin. Li gorî daxuyaniya tîma kolandinê bajarê antîk ji sedema Amenhotep yê sêmîn maye ku beriya Zaynê di navbera salên 1400 û 1350 de bû. Hate ragihandin ku ev bajar heta dema Fîrewn Totanix Amon jî hatiye bikaranîn. Li bajarê antîk avahiyên wê demê ji aliyê Fîrewnan ve weke qesrê dihatin bikaranîn hene. Dîwarê hin ji wan heta niha li ser piya mane. Bajarê antîk yê hate dîtin yek ji bajarên winda bû û dîtina vî bajarê piştî dîtina gora Totanix Amon weke dîtina herî girîng tê nirxandin. Li gorî Pêt Sîbiryan a ji Zanîngeha John Hopkinsê, bi saya dîtina bajarê antîk wê li ser jiyana şaristaniya wê demê ya Misirê agahiyan peyda bikin. Li bajarê antîk yê hate dîtin tevî sê qesrên qeraliyetê her wiha navendeke rêveberî û bazirganiyê, herêmeke xwaringehê û firnek hatin dîtin. Belê bînerên hêja me hewda di nava 20 deqe ji nûçeyên cîhanê de bûyer û geşedanên sereke ji we re ragihînin. Heta roja sêşemê binin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.